Merheba gelê temaşekarê Ercayê. Ma bi yewna programê Nûbîharê de vernî şima derê. Sek şima zanê weşanxaneyê Nûbîhar gege YouTube sero weşanan keno weşananê zindî. Hetanî nika weşanê înan bi zafane kurmancî bî. Ewro zî ma bi bernameyêk bi kirdkî vernî şima derê. Meymanê ma zî mamosteyo ercaye Roşan Lezgîn o. Xora şima ê şinasnenê ê ke bi taybetî warê kirdkî de zazakî de eleqedar ê nameyê zanê. Şima eno bername de eşkenê persanê xo şîroveyan xo zî ma rê bierşawê. Ma ku înan zî mamosterî reyde bipersê û cewab bido. Seba nê programê ez vernî de wazena weşanxaneyê Nûbîhar ra zî spasîya xo bikê. Weşanxaneyê Nûbîhar bû û ma vajî kovara Nûbîhar yanî goreyê ku ê weşangerê ke ma vajî bi giranî kurmancî weşan kenê mîyanê înan de ehemîyet dano kirdkî zazakî zî û eno peynî de yanî serranê peyînan de ma vajî çend kitabê kirdkî zî weşanayî. Eno verê cû mewlidê kirdkî neşir kerdbi. No mewlid hetê mamoste Roşan ra amade bibi, transkrîbeyî bibi. Ez vana qey enê rojanê peyînan ya zî enê aşmê aşma peyîn de çapayê ya diyîni zî veciyay, çapa mewlidê kirdkî. Seke şima zanî mewlidê kirdkî hetê Ehmedê Xasî, Mela Ehmedê Xasî ra nusîyayo û edebîyatê ma de kitabo verên o. No war de hem ma wazenê hem kek Roşan rê yew merheba bikê hem zî no derheq de yew persê ma esto ma yê zî bipersê. Merheba mamoste şima xêr ameyî. Merheba. Ma va çapa diyînî yê Mewlidê Kirdkî vejîya Nûbîhar ra en peyîn de. Verî zî şima xo ra eno mewlid transkrîbe kerdbi, înternet ser o zî şima neşir kerdbi. Dima şima kitab de hem orîjînalê ci û ma vaj transkrîpsiyonê ey latînî şima pîya neşir kerd. Hem wazena şima ra bipersî ehemîyetê enê kitabî seba edebîyatê ma, seba ziwanê ma çi yo? Û yew zî ena çapa dînî kitabî çi taybetmendî esta goreyê çapa verên de çiyo ku îlawe bîyo ya zî ciyayî esta ser şima ma rê behs bikê kerem kê. Çiman ser ez zaf kêfweş bîya ke Weşanxaneyê Nûbarî ana yew çî kerd, yew program organîze kerd. Ez bi xo zaf musaya nê programanê zindî nîya labelê gerek merdim vera vera bimuso, teknîk ra îstîfade bikero. Dîza vengê mi yeno nîno? Belê, belê. Tamam. Mewlûd rewna mi transkrîbe kerdbi û Weşanxaneyê Nûbiharî çap kerdi feqet ena çapa dîyine de çiqas kelîmey û îbareyê erebî yan zî ma vajê îktîbasê ke ayetan ra kerdê yan zî ma vajê hedîsan ra kerdê mi pir ferhengîne viraşto. Çunkî zafî kelîmey estê tede, zaf ma vajê kelîmeyê ku rojane ma bi kar nîyanê feqet mewlûd de estê. Pêro mi Mi bi ziwanê ma yanî bi kirdî mi ew kerde. Mi ferhengê viraşto. Ma vaji adir vîyareno, adir heşt tene tarîfê xo estê. Mi her heşt tarîfî zî nuştê. Bêguman o qismo ku Nûbihar de vîyareno yanî kelîma ke Nûbihar de vîyarena beno ke ma vaji her heşteme manayan de nêbê, yew mana de bê ya zî di manayan de bê. Feqet mi waşt Hani ez bicarebnî eger yew ferhengê ma ba kamusê ma yanî ez nêvana ferhengê kelîmeyan ê tirkî û zazakî ya nêza çi zana kurmancî û zazakî yanî ma vaj ti vajê aw awe ti vera eger su binusnê o qeyde nê yanî ferheng kamus senî nusîyeno mi waşt ez enê metnî ser o bicarebnî. Yew xeyalê min eno esto ez vana. Merdim pey ra bigêro yanî ma vajê çiqas metnê ma yê nuştekî estê sere ra merdim ê metnan hemine bigêro yew bi yew ferhengîne virazo. Yanî ferhengê çekuyan ke ma vajê enê metnanê nuştekî de ameyê şixulnayîşî. Tabî eno karêko zaf zehmet o. Anî ez xeyal kena yanî lazim o, hewce o heta ke ma vajê o ferhengê ma nêbo, ma nêşkenê tenya bi ferhengê çekuyan ê tirkî û zazakî ma xo pê îdare biker. Heta ez to ra vajî zafê cayana enê ciwanê ma yê ke ma vajê kulturê ma yê dewe ra çunkî seba ke kirdî anî ziwanê verbal o, ziwanê vatişkî yo, ziwanê dewan o, zafê çiyan ra xeberdar nîyê. Mesela ma vajê uca örmek nuşte bi tirkî û vera ci de yew di tene çî nuşte, ma vajê yew tera vano işte riştiş, yew tera vano mundiş, yew tera vano vawitiş. Danê têmîyar o. Mesela eşkenê vacê keyneke porê xo rişto. Ez vana Tabii ki mundo. Ez vana vano ho ferheng de nuşte, ho ferheng de eno qeyde nuşte. Rast a, uca ferheng de nuşte ama eslê xo de o yewna versiyon o, yewna fiil o. Gere hani ma tek tek yew bi yew ma yew ferhengê xo virazı ke ma vajı xerîb bo, nas bo, neslê ma yo newe bo, neslê eyroyî bo. Wexto ku ziwanê ma de ferhengê ma musa, ê çekuyê ma musay, o wext heqiqeten ma zanê ke ma ziwanê xo raşt neqlê neslê xo ra dimayî kenê. Eno xeyalê mi bi. O semed ra mi va ez qet nêbo o kitabê ma yo muhterem, kitabê ma yo muhîm, ma vajê yanî hetê her heta ra kitabêko baş o. Merdim raşt vaco. Kitabo ewilîn o feqet kerrê xo zaf saxlem nawiro, zaf baş nawiro. Çunki Ahmedê Xasî Homa bi rehme xo şa bikero, cayê cennet bo. Hem arif o, hem alim o, hem ziwanzan o, hem ma vaj felsefe zano. Yanî heqeten heqê karê xo ra vejîyawo. To dî badê çend tene mewlûdî estê, ma nişkên vajî heme mewlûdî çî edebî yan zî ma vaj ziwanê xo şixulna. O semed ra ez zaf keyfweş a. İnşallah ez vana fırset bibo reyna eger çapa yewna çape bibo, ena rê merdim hetê sinetê edebî ra, sinetê şîire ra merdim analîz bikero. İnşallah qismet bibo belkî ma beşke belkî nêeşke nêzanım. Belê mamoste şima va ferheng û kurdî bi kurdî yanî mesela ma vajê kirdkî bi kirdkî yan zî kurmancî bi kurmancî hîna muhîm o hîna faydeyê xo ziwanî rê esto û şima yew di mîsalî dayî seba xelet şixulnayîşê çekuyan. Tabî eno fikirîyayîşê tirkî ra zî yeno yan ma vajî tesîrê tirkî ziwanê ma ser o zî kerdo yanî ê ke ma vajî ma dewan ra dûrî kewtî û hina zaf pê tirkî ma emel kerd, ma vajî nuştişê mekteban ra tewş heta zanîngehan. Eno zî yewna problemê ziwanê ma yo yanî eke yanî xora ma nika ku do behs bikê qiseykerdişê ziwanê bi xo kemîyeno, bi xo nuştişê ma vajî kemîyeno. Her ware de problem esto, ver bi helîyayîşî şino ma vajî hem hetê asîmîlasyonî ra hem yani hem normal asimilasyonê dewlet esto hem zî oto asimilasyon zî esto. Fakat yewna het zî ê ke ma bi xo nê ziwan dir eleqedar benê yan zî qisey kenê nusenê problem ma yê winasî zî estî. Yani ma zaf binê tesîrê tirkî de mendî û sek şima va yew çeku tirkî de bi yew çekuya ma vacî ama ge-ge kirdkî de a mana bi hîrê çar çekuyan îfade bena goreyê cayê xo. Yani ma vacî goreyê semantîkê a cumle mana ya a çeku zî bedelîyena. İnşallah o xebatê ku şima va yani bêro ca ma zî şima ra hêvî kenî ma vacî inşallah ma hetkarê şima bo. Nika ma sek ma îlan zî kerd ma do rewşa zazakî kirdkî ser o tikê behs bikê. Tewr verê ez wazena yew çî bipersî. Şima zanî verî cû xo ra nuştişê zazakî hema vajî çinê bi yani û tabî badê cumhuriyetî yew vajî eno ma behs kerd mewlîdê kirdî 1899 de verî cû çap bi ez xelet nêbî. Dima ra ma ewnînî ke heta yani dewrê cumhuriyetî yani yew di kitabê ma vajî klasîkî ra teber ki Mewlid Osman Efendî teberê Türkiye de. Neşr biyo, yanî Celadet Alî Bedirxanî bi xo Şam de çap kerd. Dima ma vajî yew di kitabê destnuşteyî estê. Feqet heta serranê ma vajî 70an falan 63 de Roja Newe rojnameyo ewilî Zazakî di metnê Erwan Oxay ca girewtibî. Dima 70an de tay rojnameyanê Kurdan de ma ewnînê yan Zazakî de tay nuşte ya zî şîîrî arêdayîşê na zafê zî folklorî ya zî ma vajî şîîrî bi xo yê. Ma 70 ra dima yanî Erwan Oxay 78 ra heta 80 kovara Tîrêj de biney giranî danê Zazakî. Uca de metnê muhîmî ma vajî seba tarîxê ziwanê ma wext ma ewnîyenê vecînê. Dima ra Ewropa de hîna zaf ma nuştişê faaliyetê Zazakî ew veynenê. Uca de Grûba Xebate Vateyî ronîya 96 97 de. Din zaran ra pey zî tikê polîtîkaya dewlet êdî êdî bî sist toy çî musade kerd yanî xebatî amey welat de hînî dest pê kerdî. Tabî o ara de ma vajî 90an ra pey welat de zî tay rojnameyê Kurdan veciyay uca de zî metn falan nusîyen ez zano şima zî uca de tay çî nuştî. Vat çi ku ez wazen persenim şima zan yew tecrübey şima şî zî bî yani rojnameyê Newepelî û kovara Şewçila şima vetinê heta 2007 veciyay se hûmarê Newepel ra dima hînî nêveciyay. Şewçila zî hînî sey senkronîk yani ama devam keno ama herhalde yani ma vajî senkronîk nêveciyan yani wextê xo de. Û sewbîna zî kovara Vate ra teber yani zaf neşriyat zî ama ma vajî nêmend yani. Acaba eno vindarnayîş eno rewşa ma vajî vindarnayîş ser û sebebê ci çi yê wext ma bifikirê ser û hem sebebê ma vajî ê ma ê Newepel zî ê bi umumî yani çira hende weşangerî de yani seba Zazakî hende kemanî esta yani ma ra yeno eno çi ya bi xo eno rewşa çî zî yani ma rewşa memleket de zî tay engelî estê çi yê. Belê. Nika zenî vacî rewşa Kurdan pêro yani ma vajî umumen rewşa Kurdan tarîxê Kurdan ana tarîxo ku zaf zî ana ma pê îftixar biker ma pê sera berz bibe ma pê ma vajî ma fexr bibe niya. Tu zanî ma Kurdî miyanê hîrê miletanê yani ma vajî hîrê goşeyê dekewtê binê çengê hîrê miletanê zaf xurt a. Erebî heqeten edebiyatî ne xurt o, ziwanî ne ziwanê Qur'anî yo, ma vajî tarîx de dewletî ne zaf girdî biyê, dewletê İslamî biyê heta Endülüs ra nêza heta ça hukm kerdo. Ya ziwanê ku zaf ew ko yani qas ziwanê Latînî senî tesîrê xo Ewropica ziwanê Ewropica ser esto o qeyde ew esto. Tesîrê Erebî esto. Farsî ancî ziwanê împaratoryan a, ziwanê edebiyatî ya, ziwanê ku zaf xurt o, zaf qedîm o. Tirkî zî o qeyde rastî merdim wato tarîxê ziwanê Tirka, edebiyatê Tirka împaratorî ronay yani şansê ma miyanê hîrê miletanê zaf xurtan de û ma nisbet bi înan zaf zayıf ê. Eno rewşa umumî ma vajî ma reben keno, ma bêpergal keno. Dewletê ma çinê bîyê. Her çiqas ma vajî dewletê Şedadiyan û Merwaniyan û dima dewletê Eyyubiyan biya. Feqet yani îne de yew muhtesebatê Kurdî çin yo. Çik bi Kurdî nişto. Û dima mîrektî ke ma vajî ê generalê Selahaddin Eyyubi ku dima mîrektî îna ser roniya ti taanê tarîxê mîrektîyan ra zî çî ku nuştekî çin yo. Yani ziwan bi eno qeyde tarîx ra gere bi xo zamanê xo de aver şi o qeyde çik çin yo. Miyanê diyalektanê Kurdî de, miyanê şaxanê ziwanê Kurdî de ez to re vacî en raben ancî Zazakî ya. Karê ma çin ma vac xususiyetê ziwanê kanî tede estê. Erey mendo, erey kewto, erey nusîya, kültürê nuştekî tede çin yo. Û dima ti zanî en sosretê nasyonalizmî ma sere de ame yani ma vac dewlete 150 serr û belkî sew niza çiqas serr yo. Bi sîstematîk, bi polîtîka ma ser o ya. Yanî ancî zî ez ge-ge ez fikirîyena, ez vana heyret manena ke ma hey eno ziwan nika qisey kenê. Yani normal xo de gere zî lazan kê nêza çiyan eno binê enê tahakumî de gereke vindî bibêne bişîne. A mendo heta eyro. Ê heta eyro mendo ê sek to va xebatî nata wata bî ama ê xebatê ke bî heta ma vajî di hezarê ma vajî 97 ez vajî 97 1997 xebatê ke ma vajî zaf îzole yani ma vajî ana şar tera xeberdar niyo. Yani ma vaj Avrupa de veciya ama 4 teni 10 teni ma vaj cira xeberdar ama niye. Tu raştê min ra pers kerê eno tarîxê Kirdî, tarîxê nuştekî yani ziwanê ma yê nuştekî 1997 ra heta 2007 enî 20 serrî min gore dewr û zarnîn ê. Yani vejiyayîşê kovara Vateyî ra bigê heta vindarnayîşê Newepelî. Eno dewr enî 20 serrî hema hema vace yani dewro zarnîn o. Ez bawer nêkena yani wereka min hani zarê min re bame min vatê eno dewr o dewam bikero eno dewro zarnîn ya zî yewna dewro hîna zarnîn hîna zarnê xo daha zêde biyo meydan nêkuno min sare. Baw ez 2096 de ez tiya HDP est bi, yew partî est bî HDP bi. Haça ma vacenî belediye melediye çinê bî, şar heqeten bi awayêko zerra bi samîmî ma vace xebetiyayne. Ez 4 serrî a partî de yönetim de bîya tiya Diyarbekir. Me wuca kursî deyne, belkî kursê ku hani bi texte û bi ew bi nêbî ama ma vaj rojnameyê min girotê ya min kovara girotê ya min vate kewtê min dest ya min welat, azadiya welat kewtê min dest. Kam ameyne ez reseyne ci min vatê tu zanî Kurdî biwanê Kurmancî Zazakî min ferq nêkerd. Tabii nika zî ferq nêkerd. Her di ziwanê ma min miyanê 10 deqeyê de min musneyê alfabe û min vatê de enê biwane, de enê nuşteyê biwane ba ci bê min rê qal bike. Ê 3-4 serrê min o qeyde şî. Badê pey êdî serranê 2003, 4, 5, 6 ma bi nimitkî tiya Diyarbekir de ma kurs da. Dima ma eşkera kursî de. Ez vana qey kursê periyodîkî, kursê ki ma vac anî heqeten kursî da 20 kesî, da 30 kesî ameyne beşdar bîne çi xestexanan de çi tebera. Ez vana qey dorê 20 periyodî min kursî de. Enê kursa de dinya me insan ma vac ew bi Musa wendiş û nuştiş, kulturê wendiş û nuştişî viraziya. Rojnameyê me Newepelî bi rastî ro xebatêka zaf sade, zaf masum, zaf ana zarî ra pak û muhteşeme bî. Çünkü ma tenya nêvatê ma qezete vece. Ma hem wendoxê xo viraştê, hem nuştoxê xo viraştê ardî meydan. Gelek zî anê ma vaj averşiyayîşêko muhteşem ame meydan ki ma vaj ne partî eşkenê bikerê, ne sewbîna kes eşkenê bikerê, xo ra ne zî kenê. Fakat çi heyf ki senî ki ziwanê ma vaj problemin o, ziwanê dewcan o, ziwanê ko verbal o, ma vaj ziwanê ko ena gelî de yew çeşît qisey kenê, gelîyo bîn de yew çeşît qisey kenê, yew bîna qebul nêkenê, ma vaje hani nêweşî estê, ez vajî nêweşî o qeyde ê çiyê ke ma vaj problemê ke primitivî, problemê kanî, problemê ke ma vaj çünkü yew ziwan wexto ke ziwanê perwerdeyî nêbo, ziwanê ma vaj nuştişî nêbo, nişken xo raşt zî bikero. Ziwan bi proseyê tarîxî de ancak bi perwerde, yani bi eğitim, bi sero xebetiyayîş, xebetiyayîşo ilmî ancak eşkeno aver şo. Yani anê me ana vato û ana bo. Tu ana vanê wa o qeyde bo nêbeno. Enê çî, yani ziwan en çiya qebul nêkeno. Xuyê ma vajê weş nêbe, yani ma vajê anê me bi xwe ez tu rê enê vajî. Heta çend serrî verî, heta vindarnayîşê Newepelîya tu rê vajî. Kamî ki dest bi nuştişê Zazakî bikerde, yan zî ma vaj xwe rê ana tesadüfen çik binuştêne zî, hani merdim senî eqrebayê xwe, birayê xwe, waya xwe, merdimê xwe ana sey gunî nizdî xwe hîs keno, me o qeyde ma vaj ew kerdine. Fakat ez tu rê vajî o proses binê ame herimnayîş werekna nêbîne, werekna ma vajê ma binêna aqilane têbigeyrêne. Ez bi xo şexsen hani vindarnayîşê Newepelî binê zî enî çiya ra bi. Şewçila zî binê enî çiya ra bî. Yani o proses ma vaj 10 serrîna dewam bikerdê. Çünkü da 10 serrî 7 serrî nîme dewam kerd. 10 serrîna dewam bikerdê êdî tam ma vajî yew çî niştêro. Çünkü tu zanî yew saye ya yew meywe wexto dare ra bo tu zamanîya nîyo. Tu wextê xo de tu hema ke nêrasaya tu bigîrî ci ra bikerî xêrîya çin yo. Yani ci ra nîno werî. Ma nêşkey ma vaj ma ew bikere. Ez bi xo hani sey şexsî yani ez daha rahat biya. Yani çünkü teşxelê min zaf bî. Yani ma vaj Newepel vetiş, derdê insana antiş. Yani pir problemî bî. Pir gurnugî bî. Ez raşt vajî. Ez binê rahat biya. Fakat hani yew zirarê min nêbiyo. Fakat ziwanê ma, proseyê ziwanî zarar dî. Ziwan de werekna ma eno qeyde nêkerê. Çünkü siyasetê ma hetê ziwanî ra alaqeyê çin yo. Yani mesela tu dî yen tu vîr çend serî verê cû bi şaa şaa û bi qerebalix û va platforma ziwanê Kurdî çik o qeyde roniya. Basına çıkması kenê, nêza se kenê, filan kenê, bêvan kenê, binê xo pûç veng o. Dima va işte tora ziman û çandan. Tew yew ziman zî nê çend ziwanan û çend çandan, çend kültüran. Hiç yani. Hiç yani hani sek kenê. Dima nika ez vînena internete gege vana hareket ziwanê Kurdî. Yani nikuno mesela. Yani siyaset ra ma dest şito. Enarê dinamizmê ma ke ma vaj ziwanî payanî ra berdê, ziwanî aver berê, ziwanî bidê şuxulnayîş, ziwanî ma vace bikerê ziwanê qiseykerdişî bi rastî gayret û şexsî yo. Etor net vacî. Yani sewbîna ma vace nan tede çin yo, pere tede çin yo, çik tede çin yo, çi yo hani tenya hissiyatê ma, hissiyatê ma milli yo, ma vaj ma hani milletê xo ra hes kenê û gayret û şexsî kenê. Eger ma eno gayret û şexsî zî ma vaj ma nankorî, bê hurmetî, bê edebî, heşa zûrî bê terbiyetî, ana xo rê suîstîmal biker, ma vaj ma binê wa namê ma vila bibo, ma bib namdar û paştê miletî ser û paştê insanan ser û ma bibe enî zirarêko zaf cidî ma. Yan zî ma vaj ma işte ma vaj ke ziwan ena xebata ziwanî sey ma vace örgüte bibînî, sey partî bibînî, sey çî bibînî o qeyde zî nîyo. Ziwan xebata ziwanî yew çîko zaf narîn o, nazenîn o, sek ti senî vile kenî weye o qeyde o. Ti nişkenî ma vace hani tu bi zor boye bidê gule ya zî bi zor boye gule cire ber yan zî ti rengê xo bidê gule nêbeno. Yani ma vac bi ewko hîra beno. Hani xebatî zarar danê ziwanê ma. Yani ez loma vana çünkü hani ziwan destê ma re şino. Min gava bîne vam va enê 20 serî dewro zarnîn bi tarîxê Zazakî de ez bawer nêkena reyna bibo. Yani nêkuno min sare. Ez yani ez nişkena çiyanê weşa vajî zarê insana weş bikerî. Halê ziwanê ma çin yo. Tamam. Mamosta sek şima zî va yani eno ziwan ê ke ma vajî xo ra vanê ma Kurdî ê heminan o. Yani kam fikir ra beno û kam ma vajî partî û îdeolojî ra beno wa bibo. Ziwan ê ma pêrin o. Fakat eno problemî ke şima nika şima warê ma vajî yani weşangerî û warê nuştekî de vesair şima behs kerdî. Aynı çî ma ewnîn yani miyanê şarê ma de zî qiseykerdişê ziwanî kemî beno. Û ver vera vera ez bi taybetî seba neslê neweyî yani enî ez mesela ma hîn kuçeyan de gedan rewnînî heme may pî xo de bi Tirkî qalî kenî. Mesela namê înan ta înan bi Kurdkî bo zî may pî înan venga ci danê Tirkî venga ci danê wexto ku ma vajî te de qalî kenî vesair. Yani eno çî ser o zaf insan zî fikiriyen yani ez bi xo zî fikiriyena. Çareyê xo çi yo ya û sebeb verê cû sebebê ci çi yo yani psikolojik o yoksa en çiyê ke biney verî şima behs kerd yani o çî ke ma vajî devlet wextê xo de biney vernî şarê girot yani eno zî mutlaqa tesîr xo girot esto. Fakat bi taybetî ê ke bajaran de zaten rewna ra wina bî. Fakat nika ez ewnîna dewanê ma hêdî hêdî ê zî dest ra heta tay cayê ke ma vajî Kirdkî tede qalî bena hetê Dêrsimî falan ma zanî ke hani tay dewî înan ya zî ma vajî tay dewî Xarpêtî falan hînî hêdî hêdî ziwanê xo qelebna Tirkî ser. Ê ke ma vacî dewanê ma yê ke ma vacî Diyarbekir de hîna heta nê serran peyînan qalî bînî yani en azından der dormaleyê ku ez zana ma vacî Hênû, Licî û Pîran û en cayî qalî benê. Fakat nik mesela deman peyînan de ez şina dew ez ewnêna hîn gedeyê ke ma vacî şinê mekteb xo mîyan de wexto ke kay kenî ê zî bi tirkî qalî kenî. Yani no het ra sebebê xo çi yê û çareseriyêka ana rêk û pêk esta ya çin ya? Mi ra yew kula roşna nêasena, ez xo ra enê net vacî. Feqet tabî sebebê xo zaf cidî estê. Mesela eger ma ziwanê xo û ziwanê serdestan bidin têver, ziwanê serdestan biyo zê asfaltê Londra, yani ti eşkenê peyatî ci re şê. Feqet ziwanê ma yani kurmancî zî zazakî zî ê kurmancî nîsbeten zazakî ra baştir o, kirdî ra baştir o. Sey ma vajê ê şivareyê ke rayê bizan ke ma vajê kendalanê Koyê Sipî ro şinê, hende kendal o. Yani viraşte nîyo. Ma vajê Şêx Seîd Efendî qiyam kerdo ra, herb keno, ew keno feqet yazışmayê îne tirkî yê. Tu zani Hesen Hişyar Serdî ma vaj şi ew xatirayê xo bi tirkî nuştê. Nurî Dersimî xatirayê xo bi tirkî nuştê. Qedrî Cemîl Paşa xatirayê xo bi tirkî nuştê. Yani eno çî ez têne nişkena bikerî ew kêni sebebê xo esto. Yani ziwanê xo de nîzano binuso. Yani eşkeno qisey bikero, çî rojane qisey bikero feqet nêşkeno çünkü ziwanê xo de çî nuştekî nêbîyo. Ez mi gava bîne behs ke dewletî bibî ziwan nênuşto, qeyd nêkerdo. Eno yew. Ê nika badê pê enî rêxistinê modernî ê zî ziwanê new resmî tirkî yo. Mesela mi rê dê vace hani ende hereketê siyasî estê, ê legalî estê, îlegalî estê. Kam kurdî emel keno? Yani ziwanê înan resmî kurdî nîyo. Eno rey tamamen ma vaj zarar a, sek tirkî vanê içten, zaten to puç kerdo. Ê hetî wetî ra tehdîtê dewlete esto, dewlete zaten ma vaj to primitiv nîşan dana, to dewij nîşan dana, to pîs nîşan dana, to çi nêkena, înkar kerdo, ti çi nîyê, ziwanê to çi nîyo. Bi tamamê hêzê xo, bi tamamê quwetê xo enî çî kena. İşte tuto şino mekteb, mekteb de tirkî museno. Ê tanênê amo tîya Diyarbekir yew apartmane de yew Dêrsim ra, yew Licê ra, yew Hêni ra. Ê pîlê îne yewbîna ra fam nêkenê, ê qic hiç fam nêkenê. Zaten rehetî îne tirkî ya. Nan tede çin yo. Û suc û suc. Yani ma vaj eger eka heta vizêr perey suc bi yani ma vaj ma yew kelîma binusnî tu girotî mehkeme kerdê. Enê dades serranê peyna de suc nêbo zî ma vaje yani reyk sey sucî êdî kewto milê to ha. Tu wazen ci ra bixelesî. Yani şar o qeyde wo. Ma sekenê ê ku binê ma vaj şuurîne bibo ancax ê ku binê millî bê yani milliyetperwerî bê binê hani milliyetçî bê ma sek bi tirkî vanê belkî o hîsiyat ma vajê xîrê to qebul nêkero tu vajê eno ziwan milliyetê ma wo ma ziwanî ser o benê milet ma enê ziwanê xo bidi cuyînayîş. Yani nika tu çîyo ku kirdî bikero hewce yan zî însanê ku kird, dewij, tût filan bêvan beş ihtiyac nêvîneno ku kirdî qisey bikero. Eger bi zanayîş nêkero xo ra nêkeno, hewce nêkeno. Yani tirkî daha weş yewbîna dir qisey kenê. O semed ra ma vace hêvîyê ma şikitiya. Yani seba ke siyaset en nêkerdo armanc û seba ke ma vace ew kerdo û qîmê quwetê ma û şexsî zî ma zî yani çend kesê quwetê ma û şexsî zî qîm nêkeno. Heta ma mi gava bîne va binêk merdim eşkeno zaf çiya vaco. Enway çeşît çiya vaco ku ma vace enê kesê ku ma vace dînamîst yê ku ziwanî eyro ziwanî ser o şuxulîyenê ma vace zê ma ê zî enway çeşît nêweşî estê ku tu xo rê heyret manenî. Yani ti vanê yan eno zî bi negatîf ti kamco het ra awnenê hal û ehwal sahsi baş niyo. Ama ez sey şexsi xo vajî, ez nişkena miletî ser o qisey bikerî. Ez wijdanê min tahammül nêkeno, qebul nêkeno. Ez çiqas dinya de bibî, heta roja ku dinya de bibî, ez yew kesê ku aîdê enê ziwanî ya, ez û heme ewkê xo bi enê ziwanî îfade bikerî, ez dest tene ziwananê xerîban zî bizanî, îcab bikero ez bi tirkî yew qale vajî zî, eslê min, yani ma vajê merkezê cuya min eno ziwan esto. Ma bi xwe anê ziwanê xwe risna tornanê xwe zî. Hiç mi yani gayretê ku ana ekstra ya yew çûwe ya yew nêza çi ya yew ekê destê min de çin yo. Çira ez eşkena bikerî? Mesela tornê min kê min de nîye. Ama ez senî ziwanê xwe qisey kena ê zî bi o qeyde ziwanê min qisey kenê. Yani min gore hewce nêkeno ku merdim ende abartî bikero. Senî ki ma vajî verê cû tu dî gecê ma şîne mekteb wendê ez ema qic bîya ma pîlêrî şîne mekteb wendê bîne malim bîne nêza çi ama wexto ku ama dewe tu vatê qey hanê zaten tutê dew a zaten ma vajî domanê dew a xo rê ziwanê xo de qisey kerdê. Min gore şiûr meseleyê şiûrî de ma zaf zaîf ê û siyasetî paştê ziwanê kurdî şikita qet yani ma hesab kesî ra nêpersenê û dewlete xo ra ma nêşkenê pê yani dewlete polîtîkaya xo degiş nêkena ek yani tam eksê ci her ku çiqas şina şedênena çünkü internet û televîzyon û filan û bêvan enê pêro yardim kenê. Camî qewlê İsmail Beşikçî ra yani biya ewk. Ferqê camî û mekteb û ma vaj ewkî çin ya asîmilekerdişê kurdan. Pêro bîyê cayê asîmîlasyonî şima vanê. Pêro bîyê cayê asîmîlasyonî. Ê ke ewkî ma çin yani ma heqeten ma bêpergalê, bêrabenê. Ena rabenî xo de zî ma ancî zî ma vanê ma zaf eşkenê yewbîna perîşan biker ama eslê xo de kes kesî perîşan nêkero. Ziwan ma perîşan beno. Yani ena zî ez vajî. Elbette milletî yani ma vajî bi tarîxî reyde virazîyay yan zî ma vajî Humay xelq kerdî ciya ciya ziwanê ciya ciya milletî. Seke şima zî va yani merdim ek bi şuur bo xîretî qebul nêkeno ku şêro bi taybetî ziwanê serdestanê ê ke bi zor bi qanûn û bi ma vajî zor farz biyo merdim xîretî qebul nêkeno. Hani ma vajî eke ma yew ca de sey millet ma mültecî bibînê yan zî ma koçî yewna welat bikerdinê hani merdim şêno vajo ki yani adê ma zî ziwanê nê milletî bimusî qalî bikî yan zî ma tiya de zaten çiyê yani ma vajî muwaqetê mültecî fakat tiya welatê ma yo belkî bi hezar serran ma nêzanê ma yani ma ewnîn mesela mezelê kalikanê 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 ma zî ha dewa ma de. Wexto ku merdim enê fikriyeno yani tiya warê ma yo û cay cû ku ma zanê ena millet bi enê ziwanî qalî kena. Fakat eyro yani bi awayê ku zordestiyê ma ser o yani û neslê ma ser o ziwanê tirkî ferz biyo û eno zî tabii ki însanê ke qismê estê xo rê xo erzenê rehetiyê ser vanê yani xo ra tirkî heme kar û barê ma rê bes keno yani hewcey kirdkî nêvînenê eke merdim pragmatîk bifikiriyo yew hetê xo rast o fakat sek ma va merdim wayîrê şuurî bo wayîrê bi taybetî şuurî millî bo hemiyetperwer bo nêeşkeno ney wedaro û sek şima zî va aslında yew problem zî hetê ma ra o yani bi awayêko tabiî eger ma gedanê xo de zazakî kirdkî dimilkî qalî bikî çünke şîrovey zî yani yew van ma vanê kirmanckî yew van ma vanê dimilkî semed ra mi pêro nameyî rêz kerdî. Yani ma bi xo eke bi awayêko tabiî înan bi israr ziwan înan qalî bikî xora ê ku ê zî bimusê. Çünkü goreyê tay aliman vanê yani enê çî test zî bî ameyî ceribnayîş zî yew gede heta ma vajî yani 5-6 serre şêno bi çend heb ziwana piya bimuso. Yani ama bi yew şert o keso ku ê dir muhatab beno tena bi ê ziwanê qalî biko. Yani ma vajî may pî gege bi tirkî gege bi kirdkî qalî biko nêbeno. Yani wexto ku o gede o tut may xo pî xo dî xora ziwanê ca zi şino kirdkî ser. Ek tim û tim êdî bi kirdkî muhatab bibê. Fakat ma vajî yewna embazê yê esto o zî êdî tim bi tirkî qalî keno. Êdir zî ziwanê şino tirkî ser. Yani eno bi awayêko tabiî bi otomatîk beno. Yani nika mesela yani. Kesê ke Ewropa de falan tay estê ya tütê înan vanê yani mesela tütê ma hem ziwanê xo zanê hem zî ma vajê misal Almankî zanê ya zî eger yewna ca de mesela İngilizkî zanê. Bi no awa yani numuneyê rastkîn zî estê. Fakat ma bi xo zî sistî yani ma bi xo zî no ware de maalesef ma peygoş kenî ya zî tay çî ma xo kenî bahane mesela tay vanê wa gedey mi eke ezana biko sereyê têmiyan beno belkî nêeşkeno nê ziwanan qalî biko ya zî çî keno. Ora gorey tay aliman zî yani mesela tay kriterî estê înan humarenê eke yew ziwan mesela ma vajî biney verî şima va cayê bawerîyan de yani ma camî beno cemevî beno mesela yê bawerîyê ke miyanê Kurdan de mesela ma bihumarê tede acaba ziwanê to yeno şuxulnayîş yan ney bazar de çarşî de eno ziwan yeno gurînayîş yan ney keye de kuçe de mekteb de nêweşxane de yani ana dades hebî kriterî estê wext ku ma enê kriteran ra ewnînî ziwanê ma yani zafane hînî hepsê keye keyî bîyo û hînî belkî uca de zî hînî nêmaneno yani bi taybetî bajaran de no zî yew tehlukeyêko pîl o sek şima va xora no rid ra ez şaş nê bi 2009 de bi UNESCO zî bi taybetî kirdkî kerd bi ziwanê ke miyanê taluke de yê. Nê ser o tay însanê non biney gayret ame tay çî o ça biney yew eleqe zî virazîya fakat maalesef o eleqe lez şi yani ana sey kew aynen sey kewî sabunî ana lez çî bi yani yew hewes virazîya fakat dima dewam nîkerd. Nê xebatan de zî seke şima va yani dewamî muhîm e mutemadiyen dewam bikorindo. Yani çiyo ku çend qalî vacî o nameyan ser o nika o nameyê kirmancî yan zî kirmanckî o nameyê miletî niyo. To rê vacî miyanê miletî de yew tebeqa o. Yani nika şarê rojhelatî zî vanê kirmanc, başûr de zî vanê kirmanc, ma vacê bakur de zî vanê kirmanc. O kirmanc yani manê xo tebeqe û dewij. Yani karker. Kurdî. Yani miyanê miletî de, miyanê Kurdan de yew ma vacê yew tebeqe û tebeqe. Yew tebeqe û cêrin o ama tebeqe û corin niyo. Eno yani tur net vacı yani çi semed ra tercih kerd yani ma çi xo münakaşa nêkerd. Yew merdim vano ma ana va wa zê mi bo. Zê to ilmi niyo. Eno yew. Yani Kirmanc yani miyanê mileti de mesela tu di teke tilkaz şi Cizire ma vaj vani ez Kirmancı babê teme. Yani ez paley babê to ya, ez hamalê babê to ya, ez dewici babê to ya, ez karkeri babê to ya. Ana tabaka temsil keno. Dimili mi gore zafê xo Kurmancı. Asli xo Kurmancı. Dimili asli xo Kurmancı. Ha eko bir Kırcı este, eko mabaj este. O zi name yew aşire o. Tarihte kabile, sey kabile qeyd biyo. Yani sey aşire ya sey kabile. Kabile tu Dumbir. Eno name aşire. Açey name Hasanan, name Milan, name mabaj Zırkiyan, name neza Sliviyan. Enizi aşire, Şikakiyan, nizam kami kami. Enuzi yani asli xo da ma bare xo keni zêde. Etur vaj Zazazi name aşire yani Kırdan de name yew aşire. Ezi ge bigir teşbih bikere efendim ne ilahi maşma per nervan Zaza. Ne bana Zaza çini biz reverine kitabı Evliya Çelebi de bu cerevan aşiret Zaza, ekrad Zaza. Yani ene kelimezi kelime milletine ya kelime çine fakat Kürt, Kürdi hakikaten name zuanıyor. En zuanık manka kısay kene yani tamamı mavac belge tarihi Mevlid-i Kürdi var. Yani o vakt haberi en içeri çini bir Seyday Xasi 1897 de Mevlid nüştü. Mavac tiyaro sev vis sarı sev vis hewt sarı verici nüştü. Fato Mevlid-i Kürdi. Bele. Fato çe o tudi xabatı Lorxi'de Merik vano asker Hasan vano ma carme de Kürdoni Kürdim. Evet. Yani eno Kürt nika eko itiraz kene ma en çiya zaf ma münakaşa nike mesele ma daha ciddi est fakat ana karmaşık niyo. Bi zî namê ma Kirdo û ziwan ma zî Kirdî yo. Yani Kirmanc name yew tebeqe o, name yew çi yo. E çi rê ma vac Kurmanc çi rê xwe ra nêvano Kurmanc? Nika nêvano ma Kurmancî qisey ken, vano ma Kurdî em Kurdî dibêjin. Em Kurd. Dem peyinde. Davîst 30 serî 40 serî peyinî o Kurmancbiyayişê xwe ma îna re vatê Kurmancî gewrî. İşte Kurmancî raş, Kurmancî gewrî. Îna girot o Kurmancî terk kerd. Ma şinê ma Kirmanckî gêne, Kirmanckî ha Kirmanckî. E ma şin Dersim kes nêvano Kirmanckî. Vanê ama çi vercü vato ama tu vacê Kird Kirdî daha raşt beno. Neyse yani ena mesele En mesela biney derga yani ez belki ma şinê rojê ke ena mesela ser zî yew program merdim ana teyna viraz û belki sarey tay millet ma ke ena mesela de yani yew çi est ma vacê ena zelal bo. Çiyo ke yani şima zî yani verê cû nuşt bi ez zî ey çî de yani ma hemfikirî. Yani Kırmanc û Kırd çiyê xo manayê etnisite ra gênê. Dimilî û Zaza zî hîna zaf nameyê komelkî û eşîrkî yê. Dimbilî yew konfederasyono pîl û tede Kurmanc zî muhtemelen ma ya çi ku belgeyê ke tarîx de viyarenê on asen ki hem Kurmanc hem ê ke Zazakî qalî kenê estê. Fakat dima tay mintiqayan de hani namey yew tayfe Dimilî mendo, taynin Zaza mendo. Çok semedê Kırmanckî va mamoste tay cayan de semedê Kird zî aslında çî kenê. Me gore sebebê ci yani tay ê ke ma vajî şarî zanê ma yani Kurdan zî her millet zî aslında yani ê tabaqeyê ke bineyna elîtê ma vajî sey şêxî, ağayî, begî, mîreyî ê nêwaşto xo sey şarî name bikerî. Xora zafîn şima zanê miyan ma de xo benê şecerê xo benê ya kenê seyid ya kenê ma vajî Abbasi ya ana yew çîzê esto maalesef. Yani ê ke raşta wina ye ma înan ra çiyêk nêben fakat ê ke ma vajî xo ana namnen zî estê. Yani semedo ku xora şarê ma zafane bi xo dewij yani çî ma vajî eno yo. Semed xo sey şarî name nêkê işte Kurmanc tabaqey şarî ra vato ya zî Kird tabaqey şarî ra vato. Yani ana yew çî esto ama o manayê xo aslında sek şima va yani miyanê Kurdan de yew tabaqa yo. Yani o nîno o mana ke yani Kurnî aynı çî semedê Zaza û Dimilî zî aynı şekil o. Aslında demê ma yo normal qediya fakat tay persî şirovey ame. Zafîn ma xo ra cevap day yani şima miyanê qiseykerdiş şima de viyart embazê ma mesela seba ke Kurdkî bibo ziwanê perwerdeyî ganî Kurdkî Kurdî sekerî xebatêka senîn bikero Homa şima ra razî bo vato yew embazê ma. Yani enê xo ra belkî şima cevap bide ez bi kilmî yew di kelîm vacî. Yani sebedo ku Kurdî bibo ziwanê perwerdeyî eno çî ku ino yo ma vacî siyasetî de alaqadar o, idareyê devletî dir alaqadar o. Ek siyasetê Kurdan enê biko xo rê hedef û yewin û Kurdî sey milletî zî enê yani enê bikî waştişê xo yo ma vacî rojevê xo yo yewin sereke belkî enê heqê xo bigî dest fakat eno bi teyna konjükturê zereyî nêbeno gore dünya hînî biya yew dew yew yani çî zaf çî pêra bestek tay peymanê ma vacî miyannetewî estê. Gerek kanunê Türkiye mesela nika enê vernî enê giroto yani mesela vano Türkiye'de hiçbir dil ana dili olarak hani öğretilemez ana yani madde çi esto. Ancak nika mesela tay statüday mesela tay çiyan ma vacî üniversiteyan de beşê Kurmancî û Zazakî abî. Fakat tiya de zî sername yani ziwanî ki Türkiye de ciwiyen yani Türkiye'de yaşayan diller. Bi no name kerdo. Bi ziwanê dayîke perwerdeyi yani kanunen gerek kanuni Türkiye bi bedeli Kur'an anayasaya Türkan zî yani cu taciyan viraşta yani aslında hetê hukuki ra merdim bivî acaba meşruiyeti esto çin o yewna mesele yo. Fakat eno karê ku çi yo yani gerek Kurdî. Xo bikî yew. Ez zan rojan mesela tay sek şima va yanî çend sal verî yew seba ziwanî yew hereket virazîyabi. Nê rojan zî reyna tay embazî û der û dorma ê ma nas kenî zî tede estê. Hereketê ziwanê kurdkî wazenî virazî û ney ser o xebat bikê. Ma hêvî kenê ki yanî enê xebat yana teyna vatiş de nêmanî ana bi awayî ku cidî û yanî rayîr ra şêrê û biresê hedefê xo. Tabii eno sek ma va yanî teyna bi yew di tenan nêbeno gere heme milet enê mesela xo rê biko derd û ser û vindo û siyasetê kurdan zî ziwanê kurdkî biko xo rê rojev û yewin. Fakat maalesef yanî sek şima zî va destpêk ra nat ziwanê siyasetê Bakurî maalesef bi tirkî ser şiyo yanî tirkî de zaf israr kerdo sanki bi zanayîş yanî ana yew çî zî esto. Yani hetê ma estê. Hetê dewlete ma vac tahakkümê dewlete tehdido ku ziwanê ma ser o ê tamam ê herkes zano çi. Feqet ez dika çî vacî mesela hende gencî estê hende xortî estê yani ma vace kıyametê Kırdî estê. Hende ziwanê xo ra dûr nêkewtê. Nika mesela nişkenê ma vace rojane xebere virazê. Ti eşkenê yew blog xo rê virazê rojane xebere virazê. Mesela ma vace. Ti eşkenê ma vace film virazê. Filmêko kilmek virazê. Çend serî verê cû yew xebere wenda Farskî. İran de yew gencî bi telefonê destan yew çî film ante. Filme kilmeke. Filme kilmeke bi telefonê destan viraşte. Yani hende teknik û basit hende ew û xelate girewta. Xelate girewta. Müzik ra ti bigirî ma vace enway çeşit faaliyeti estê. Şini yenê ma vace yew kovare awnyenê fekî ma ra hele ma nuşt nênuşt ma nuşt zaten wayirê ziwanî ya wayirê ziwanî ya tenya niya ke tenya yew biro Diyarbekir akerdiş ya yew kovare vetiş o zî nuşteye çiqas çiyê cab kenê nêkenê yenî wendiş nênî wendiş bi ê yani ma xo nêxapin çi nêxapin ew nêker wa kes ana nêawnî ma ra zaten çi ku ma kerd ma kerd çi ku ani ma ra yeno zaten ma kenê ez şarî ra vana milletî ra vana yew mêrik bi tirkî qisey keno yew kelime zazakî nêzano neganê ma çîneno yani ma şew û rojê xo ma en ziwanî ma ardo meydan ma hende çî ardo meydan efendim vano işte kovara vate ma va şeştî humar veciyawa şeştî rey nêzan sekerdo bi ziwanî ma yaw sekerdo bi ziwanî to mesela dê vace nîşan bide yani enê faaliyetî bêhurmetî enê faaliyetî ku ma vac ew nêbenê tu çiyêk nêkeno fakat ma vac işte hani biz Zazayız, biz Kürt değiliz. Ya Zaza ol ete katı seken di vace. Enê heme xebatî wetu tu danê têver yani wa ana ya wa qisey nêkerê xo rê halê xo ra çi Tirkî xo rê memnun bê wa xo rê çi Tirkî xo qisey bikerê. Hani qet nêbo wa zarar nêdî enê çiya. Ya zî ya merdim çi keno yani öğretim keno yani ma vac imalat keno ya ma vac heselnayış ano çik heselneno. Yani ti çik nêheselnenê ti çik nêvanê heta nîşan çıt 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 internet de efendim Zazaca ölüyor ha. E ölüyor tabii ki ti qisey nêkerê efendim ben Zazayım nêza ben çiyim. Tu wextê ku enê pêrne ti têdir bifikiriyê wa qusurê min yani zaten hani şino ziwan. Yani belki tornê min qisey bikero zaten nişkeno tornê herkesî ez bimusnu ziwanê yew mekanizma yew quwet yew qudret yew ew destê de çin yo. E ez nişkena film bancî ez nişkena televizyon saz bikerî. Ya qusurê min man yani enê internet ser o dünya me televizyonî viraziyenê. Ne? Ya zaf hatê mesela en çi en kovara Nûbiharê çiqas daw ez vana belki aşme yani belki nizan zaf zaf perê dana û ani ma vacı yew di merdimî organize kenê. Mir telefon ke mesela ez ta ça biya ez şiva qilaba kek Süleymanî mir telefon ke va en hewte bi bi ani ma sohbet biker. Mesela ma vacı enî çi qey zaf zahmet e. Nêkenê ma seker yani wa ew ki ma nebo huma yew di persê estê ma bi kilmek ana yew deqa cevap bide çünkü ma müddetê xo qedîna aslında. Van yew persê embazî esto ez nêzana tabii belki tay est nameyê wazenê vajî nêwazenê vajî cora ez name nêdana. Yani mamoste Roşan ziwanê teknîk yan zî teknolojî ser o xebatêk keno yan nê? Yani qestî herhalde ziwanê çiyê yani terminolojiya teknîk teknolojî ser o herhalde ê qest keno. Nika terminolojiya teknîkî o keso ku perseno eger wa Zazakî binûso wa Zazakî Zazakî nê eger ziwanê teknîkî lazim o wa vaco bilgisayar wa vaco çıktı wa vaco yazıcı guneyê memel de wa çi mesela to dî mesela Tirkî vanê Cumhuriyet Halk Partisi. Ne Cumhuriyet Türkiye ne Halk Türkiye ne Parti Türkiye si tenya si. Tenya si yew cümle viraşta yani ti qey vacı bilgisayar sebeno. Yani ti vacı bilgisayar zaten computer zî İngilizce ne za çizi. Yani bu o qeyde ziwanê teknîkî ser şoğliyanê ma ziwanê çî virazen ney tu xu ziwanê xu qisey ke o ziwanê ku ma vac baw kalanê ma qisey kerd o qeyde qisey ke ha kelimey tu rê lazim ê kelimey ma vace ya rahat hani bê tereddüt bigê Tirkî ra bigê Farsî ra bigê eger şar fam keno şar zano yani ê de ez çi bişuğulî yani açay mi gore eger teknîkî ser yew maqale binusî hani ez nêwazena ez bi xwe kelimaya virazî fakat icab bikero merdim geno yani tu vacî bilgisayar kê ma pêr fam kenê fakat ez vana komputer kes fam nêkeno. Vacı bilgisayar sebeno İngilizî ra to girota ayb o ayb niyo Tirkî ra bigire ayb o nê mi gore ziwanê serdestî zaten bi awayeko tebiî bi awayeko doğal ez vana doğal ziwanê ma ser tesîr kenê ama ez zana ke nika ez wexto qisey kena sentaksê min yani gramatikê min yani o sistemê ziwanê min eger kelimeyê Tirkî, Erebî, Farsî tede bê zî ez Kirdî qisey kena. Muhîm o yo o yo. Yani beno ku yew ziwan sera 95 kelimeyê xerîbî bê zî eger sistemê xwe bibo, eger gramerê xwe bibo, eger tu gorî sistemê ê ziwanê bişuxulî o ziwan ziwan. Ez ê hevalî re ene vacî. Yani wan nêko hende çiya derd nêkero çünkü problemê ma o Ez inşallah vera xwe re virazî. Yani ez zan ku mesela şima terminolojî nêweşxaneyê ser û arekî yew mawjî xebatka pîl bî hatta yani şima neşir kerdibî. Reyna terminolojî edebiyat ser şima yew xebat çi kerd. Yani sewbîna zî verê cû zî mawjî yani tay terminolojî bingeyîn serê huquqî teknolojî ser gruba vate zî tay çîn ferheng xwe neşir kerdibî. Yani welhasıl bingeyînî xwe dest est yani. Çünkü ez qas kena yani yew kelime Tirkî nuşto karşı yani vera aye de yew kelime Kirdî nuşto. Mesela o ferhengê termanê edebiyatî o qeyde niyo. Tabii ez zano. Çünkü ez qas kena yani kes ku biwazo nînan bivîno yani eşkeno mevajî tay çimeyan ra istifade biko goreyê ku heta yew seviye. Yani şart niyo ku heme çî bi awayê ku mükemmel vernî ma de bû Yani şima yani verî enê qiseykerdiş û şuxulnayîş ziwanî muhîm o. Kelime gege beno ku sewbîna ziwanan ra ma girewto ya zî ma şuxulnenî fekê ma de. Mesela no qiseykerdiş û ma de zî beno ke mi Tirkî de kerdo miyan yan zî mi sewbîna çî. Yani insan zaf en çiyan de sek şima va wa xo eno nêkerî yani tiya de nêmanê vernî xo bewnê. Çünkü mesela yewna embaz nuşt weto çekuya bilgisayar komputer viyar weto makiney omartışî zonayî mesela yew çî kerdo. Yani yani tabii zaman da sekşma pêra fam kerdo zaf muhim. Ne bacı bilgisayar bacı bilgisayar sebano yani bacı bilgisayar sebano yani te bacı bilgisayarım xerapiyaw. Te bacı muxri yew bilgisayar giroto. Te bacı ez bilgisayar de nuşte nusnena. Te bacı ez bilgisayar de nuzda sekena. Ez Zazakiyo yani Kırdiyo yani illa te bacı ez makine niza çi de makine za şey be Kurdiniyo. Tabii yani bura yani çiyan teknikan de zafê ziwanî ziwananê xerîban ra bi taybetî İngilizkî, Franskî ya zî Latinkî ra yani çiyan ra istifade kenî. Yani ma zî şênî istifade bikî. Tay ez zanê xebatêk ma vajî terminolojî virazîyanî kurmancî de bi taybetî gege zaf zor danê xwe belkî sorankî de zî wina yo ez tam nêzana. Yani wanê wa hur Kurdî bû. O zî hem ziwanî keno teng yani bi raştî hem zî famkerdişî keno zehmet. O çax zî şar vano eger enê Tirkî Kurdî qalî kenî demek ki ê min Kurdî niya ya zî ez zaf zayıf o. Yani ware de xwe ziwanê xwe ra zî xwe apey. Çünke ez enê psikolojî zana zaf însan semedo ku van belkî ma xelet binusî ya zî xelet qisey bikî xo dûr fînenê. Eno psikolojî zî gerekî ma viyarnî yanî însanî wa xeletî zî bikî wa di ziwanê xo qalî bikî. Zeman reyde înşallah raşt beno. Sewbîna tay persî zî estê. Tay sîtê înternetî estê ma vac xebera vila kenê sê Basnê sê Rûdaw filan bêvan. Tirkî zî estê û kurmancî zî estê xeberî ne. Wallay ez xeberê kurmancî wanena ez fam nikena. Ez nizana vano se. Ez tirkî wanena ha ez hema fam kena ke vajî çi. Çunkî o sek to va kelîma vano ez kelîmaya virazî feqet sentaksê xo û ma vaj sîstemê ziwanî nêşuxulneno. Ez nêzana vajo çi. Ya kam ke ena mesela de xo çi keno wa xo teng nêkero wa vajo yani çi kelîmeyê ke şar fam keno wa vajo. Feqet hani ziwanê xo wa qisey bikero. Derdê ma o yo. Tay persî mendî yani mesela têkiliya aweskî û zazakî û vesaire yani semed ku wextê ma nêmend ma enê wa bimanê inşallah yewna program. Ez yew kelmek vacî müsaade te bibo. Ma vacê zazakî avestakî ya. Yani çi tu van se? Avestakî ya se beno? Ya zi teyna verê pers kerdo yani vato hani aweskî de tay çekuyî ke zazakî zaf manenî estî. Raşt o yani zonê İrani yo. Yani zwanê ma vac enê yo û ê ma zî yani Zazakî û Kurmancî falan zwanê İranî yê. Ya kelimey des, vîst, vîst û çend zwanan de esta. Yani seben kelimey ez tekrar vana. Kelimey müşterekî Yunankî de zî estê ê Kirdî ya. Yunankî de zî estê, İngilizkî de estê, zaf zwanan de estê. Ê Erebkî xo ra ma vac dunîme kelimey Erebkî ra dekewtê miyan zwan wa beno ku verê cû zwanan İranî ra dekewtê miyan Erebî. Mesela tu rê vajî tercüme vanê qey Erebkî tercüme ta Sumerî ra yena. Yani tercüme bi xo kelimeyêka zaf kan a. Kursî ma vanê qey kursî Erebkî ra yena, kursî Sumerî ra dekewta İbranî niza dekewta Akadî dekewta. Xulasa enî kelimeya eleqê ma bi nêza filan ziwanî esto, nêza ma Sasanî yê, nêza ma Zazana yê, nêza ma çi yê. Ya enî pêro ana vanê wexto ku Tirkî şinê İstanbul, nizdî İstanbul, İstanbul dagir kenê, ti zanê wexto ku destê Osmanîya de çünkü ana bêpergal ê, nişkenê xo müdafaa bikerê, zanê ku Tirkî îne re bigêrê. Münaqeşe miyanê Almanî îne de çi biya ti zanê? Vato serê yew derzinî de acaba çend hey melekî eşkenê binişêro. Ya yani ma vac ma semedê ma yani ca verdenê ma şimdi çiyo ku işte Avesta nêza sebi, nêza işte Sasani nêza sebi. Eni hiç ma vac pê wextê xo ma belkî teferruat fakat ê ki kesê ki ma vac baway ku ilmi eni çiyan ser merak kenê çî kenê eşkenê cigêrayîş bikê xora zaf Almanya meseley ser çî kerdê. Ziwanê ma zî yew parçeyê ziwananê İranî û ma vajî şaxê Rojawanî de, Bakurê Rojawanî de. Tabii ki ziwananê kanan de têkiliya ma bi Farskiya kan zî esta, Pewlekî zî esta, Aveskî zî esta, bi taybet Partî û Medî zî esta. Yani ziwanê kanî û nika feqet ma neeşkenê vajî ki yani da raştî ci yani destê ma de yew delîlo sağlam çin o ki ma vajî ki ziwanê ma devamê ziwanê Avesta yo ya zî devamê falan ziwanê İranî yo. Metn delîl çin yo. Cora ancak ma eşkenê vajî ki belê semedo ku xura hendi müşterekiyet û ma vajî çekuyî zafî estê kewtî yew famîlya sek şima yewna hena famîlyaya girdi de pîli de zî ziwanê ma kuwenê ziwananê Hînd Ewropî heta Hîndistan tewşe heta Avrupa Amerika enê ziwanê ki qisey benê yani ma vajî eno ara de Tirkî û belkî yew di ziwan ne tede heme pêro aqraba yewbînî yani eyro İngilizkî de zî Fransızkî de zî İspanyolkî zî müşterekiyet esto. Tabii eno het psikolojik ra ma yani ma bizanê ki ziwanê ma ziwanê ku kan û ma vajî aqrabayê zafî yani ê aqrabayê ziwanê ma ma vajî tay heme vajî her yew ziwanê resmî yew dewlet o fakat yani maalesef ziwanê Kurdan ana tikê zayıf mend yani çî ku ma behs kerd xura ê eno bi cora enî çiyê teferruatî ma vajî hena zaf çî cigêrayîşê ilmî de eleqedar ê ma tiya de hena zaf waş ki rewşa rojane ser biney qalî bikî. Yew qala peyin esta kerem kê mamoste ma qadanê. Ez zaf teşekkür kena. İnşallah nêzanım faydey ma bi nêbi hani ma çi qisey ke ma çi va zaf zî mi vîr nîno. Feqet hani wa miletê ma bizano ku eno ziwan tenya ziwanê roşanî nîyo, ziwanê Bîlalî tenya nîyo. Yani ma seba ke ma bib nuştox ma enê çî nînuşnê. Yani ihtiyacê mi bu qeyde çî çinê bîyo. Heta 3-4 tene kitabê mi veciyê zî mesela ma vajî zaf derê dormê mi de kesî nêzanê ke mi nuşto zî. Hani derdê ma o nîyo. O ê ku heqeten ma vaj eno war de xebetiyenê gerek ixtirasê xo şexsî çî xo bide hetek yani. Ma vaj ziwan wa ma rê amac bo. Filan kes işte wa bibo sulta, wa bibo otorite, ya zi filan kes wa bibo müridê ci, ya zi wa filan kes bibo ana, ya zi ma a dosya uca ra banc ma ana biker, ya zi ma ê nuştoği kanca berci uca biker niyo. Yani eni mesele niye. Ziwan zarar keno, ziwan ma dest ma ra şino. Milliyeti ma zaten zayıf o. Ez bir de ziwanê xo ra hes kena, yani teşke tay est mi ra vanê işte ti milliyetçîtî keni. Belê 20 çend tarifê neteweperwerî estê. Tamam mı? İna ra ma vaj 20 tane pozitifi, raştı yani çi medeni yani merdimo medeni gere milliyetçi bu yani. Yani ma vaje milliyeti xo wayriye bikero. En o manada. Eger tu şoveni bikere, eger tu urzi ve milliyeti xo şari ser tahakküm bikere, ma vaj faşist bikere, ikne negatif. Yani milliyetçiti da 22 tarifi yine este cayek de wend. E 22 tarifana 20 tarifi xo pozitifi, başı yani olumluye. E tu urzen ve vanê ilkel milliyetçi. E vanê işte be neteweperweriya xo vengan da. E tizi be vengan bide yani tizi bi çi xo vengan bide. Eni pêro ma vaje kene ke ti ana seni morcele yew çi pel weno tanen o pel hal ra vece. Eni zî zaten dinamiki ma taye, zaten çi ma taye. Xulasa ez wazena vaji u eni çi ku toka bi mîne va hani acaba Avesta kiya, acaba neza filanu hani çi xeyali çi ku ma vaje eyro rê yew havila xo çinya. Nêbenî yew derman. Eger bibe yew çi ku psikolojî be ma xo rê ser bişixul ma doktor tezîb ker ya ma çi biker. Xulasa ez hêvîdara qet nebo yew çi bo zî ya wa vengî ma pişoyanı milete ya lütfen ziwanê xo terk mekerê ya çi ziwanê xo ra ayb kenê ya ya lütfen tütü xo dir, qıcê xo dir, waya xo dir, dayê xo dir çi qisey meke ez a şiye Çewlik yani merdimê zanayê yew nedir Türkî qisey kenê agêrenê mi dir Zazakî qisey kenê. Ya ti yani ti Türkî qisey kenê tamam. Nêvana ti Türkî nêzanî ez zana. Wallahi ez yine weşîr Türkî zana. Yani ez eşken sewbîna ziwana zî qisey bikerî. Lütfen ez rica kena hiç yani wa pay mi serde wa me bipelexne yani ez hiç çik niya fakat ziwan xwe wayriye bikeri ya. Enî vana kitaba bwane, enî vana çi bwane ya ziwanê xwe qisey bike qurban bena. Ya Türkî zî bizane Türkçeyi çok iyi konuş. İhtiyacım var çünkü Türkçe hakikaten mecbur olmuşuz, mecbur edilmişiz. Türkçe bilmeden yaşayamıyoruz. Çünkü günlük ihtiyaç duyuyoruz Türkçe. Ama eno nîne o mana ku ma terk biker ziwanê xwe. Eno nîne o mana ez rica kena, ez dexalet kena, ez qurban bena, ez vajî çi nêzana ki yani bi ziwanê Kirdî ez vajî ya ziwanê xwe qisey bike bavê me hani me ku çî dima, me ku ma vajî ena Kirmanckî, eno Tirkî ya ti vanê se vajî, vajî Zazaca, vajî Zazakî zî la ziwanê xwe qisey bike. O binê ma vajî insan binê bi edeb bo, bi terbiyet bo, nengan nêçîno, heqaret nêkero çünkü yew fayda xwe çinyo. Ê zî ma terk biker, eno xuyo ew zî ma binê terk biker, edeb, terbiyet, siyanet en çî mühim yani ma vaj ew nişanê ew kê nişanê medeniyetiyê 5-6 milyonî Kirdî est ziwanê xwe terk kenê ena rabeniya. Raben ti zanî çi kelime raben zavallı, zavallı. Ya yew cê wî re vajî zavallı heqaret wa. Tabii. Yani ez beşdarê vatişanê şima bena mamoste spas kem semed ku şima meymanê bernameyî bî ma zî sey qala pey ma vajî wa herkes ziwanê xwe qalî biko qisey biko key xwe de heme ca de û bi taybetî gedanê xwe zî bimusnî bonder bikî û şewa şima hemine weş bo xatir be şima.